Dema xweş be bînerên hêja îro 5 Kanûn 2022 ji rojan ji roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş be bînerên hêja faşîzma dewleta Tirkiyê li dijî Sûriye û Iraqê êrîşên hewayî pêk tîne di van êrîşên xwe de komkujiyan pêk tîne berxwedana gelê herêmê ya hesabên dagirkeriyê nav hev xistiye bo sedema ku êdî hêzên navdewletî jî deng ji xwe bînin Fransa dixwaze beriya dawiya salê bi beşdariya welatên herêmê li dijî êrîşên dewleta Tirkiya dagirker yên li ser Sûriye û Iraqê lûtkeyeke li Urdunê pêk bîne. Rejîma dewleta Tirk a dagirker ji bo qirkirina gelê herêmê ji 2018 ve êrîşê xwe yên li ser Rojavayê Kurdistanê zêde kiriye. Ev êrîş bîstê mijdarê bi rêya balafirên şer derbazî astekî hîn dijwartir bû. Dagirkeriyê di van êrîşên xwe de li herêmê komkujî pêk anî. Li Iraqê jî ji çardeh Nîsanê ve heman êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk pêk tên. Berxwedana gelê herêmê welatê navdewletî neçar kir ku helwestekê diyar bike. Koşka Elîsa bi daxuyaniyekê ragihand ku Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron bi Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şia Sûdanî re axivî. Macron û Sûdanî li ser êrîşên dewleta Tirk ên hewayî û li Sûriyê û Iraqê fikarên xwe anîn ziman. Di daxuyanî de hat ragihandin ku her du lîderan li hev kirine ku beriya dawiya salê bi mazûvaniya Urdunê bi serokên pêşeng ên herêmê re li Emanê civînekê li dar bixin. Lê têkildarî welatên beşdar agahiyeke zelal nehate dayîn. Di heman daxuyanî de hat ragihandin ku Macron di destpêka sala bê de Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya El Sûdanî vexwendiye Parîsê. Têkildarê wê Tirkiye were vexwendin ti agahî nehatin weşandin. Balyozxaneya Tirkiyê ya li Parîsê ragihand ku heta niha ji bo wan ti vexwendin name nehatine şandin. Piştî teqîna sêzdehê Mijdarê li Taksîma Stenbola Tirkiyê, rejîma faşîst xwest vê yekê bike hinceteke êrîşeke li dijî Rojava. Her çi qasî derket holê ku ti têkiliya wê bi hêzên Qesedê re nîne jî lê rejîmê di êrîşê de israr kir. Rêveberiya Fransa beriya niha jî ragihandibû ku bi êrîşeke li dijî Qesedê wê têkoşîna li dijî DAIŞ'ê lawaz bibe. Banga Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî li Amerîkayê kirî xemsariya hêzên cîhanê li hemberî êrîşên li dijî Kurdan, siyaseta hikûmeta nû ya Swêdê ya li hemberî Kurdan û dengvedana banga aştiyê ev hîn mijarên medya dijîtal a têkildarê gefên êrîşên yên dewleta Tirkiyeyê û bibîrxistina erkê hêzên cîhanê bûn. Frank Polonî, endamê Kongresa Amerîkayê. Hevkarê me ku li Sûrê di mijara têkbirina DAIŞ'ê de bi me re bûn alîkar, bangeke girîng kirine. Divê Biden guh bide peyama wan û ji bo çareseriyeke aştiyane zextê li Erdogan bike. Şereke nû wê bihêle ku aramiya li Rojhilata Navîn têk biçe. Lewma nabe ku em destûrê bidin vî şerî. Colin Winston, analîstê karûbarên Rojhilata Navîn. Em ji bîr nekin, eger ne ji têkoşîna Kurdên Sûrî yên leheng nebûya, wê bi sedan leşkerên Emerîkî di nava torbeyên cenazeyan de vegeriyana malên xwe. Dibe ku Tirkiye hevalbendekî NATO'yê ye, lê tişta ku Kurdên Sûrî di mijara têkoşîna li dijî terorîzmê kirî pir û pir zêde ye. Cerîd Morîs, gaziyê şerê artêşa Amerîkayê. Kurdên Sûrî û Qesedê DAIŞ têk birin. Bi vê yekê destekê ku dan Emerîka, NATO û welatên Yekîtiya Ewropayê ji a Tirkiyê zêdetir e. Kostas Antlovas, profesorê Zanîngeha Atînayê. Diyar e ku Swêd di berdêla razîkirina Erdogan de amade ye ku rêgezên xwe ên demokratîk bin pê bike. Sûcê ku sekreterê NATO Stoltenberg jî dike, pesindayîna Erdogan û Tirkiyê ye, ya ku tê kirin tenê wêrekiyê dide dîktatorê Tirkiyê. Tuna Beklevîç, parêzvanê mafê mirovan. Mafê Kurdan ê diyarkirina qedera xwe heye. Divê em vî mafê wan biparêzin, hûn dikarin gefan li me bixwin, hûn dikarin bêdeng jî bimînin. Berpirsyariyên me hene, îro Kurd bi felaketeke mezin re rû bi rû ne. Ji bo ku em nebêjin me di nava tirsê de li vê felaketê temaşe kir, lazim e em dengê aştiyê bilind bikin. Dewleta Îranê li dijî serhildana gel êdî bê çare dimîne. Xwepêşandanên li Îran û Rojhilatê Kurdistanê çalakiyên xwe hîn berfirehtir dikin. Îro greva giştî ya sê rojan dest pê kir û xwepêşandanên girseyî pêk tên. Hêrsa jinan û xwepêşandanên li welat rêveberiya Tehranê tengav kiriye. Serhildana li Rojhilatî Kurdistanê û Îranê ya li dijî kuştina jina ciwan ya Kurd Jîna Emînî bê navber dewam dike. Duh li gelek bajarên Rojhilatî Kurdistan çalakiyan dewam kirin. Li Mahabad careke din ciwanan li kolanan agir pê xistin û nerazîbûna xwe nîşan dan. Li bajarê Sine xwendekar û mamoste dijî binçavkirina mamoste û xwendekaran çalakiyek li dar xistin. Li bajarê Qirwiş cenazeyê xwepêşanderek bi navê Ruhullah Abdîn ku li Tehranê jiyana xwe ji dest dabû, di bin dorpêça hêzên Îranê de spartin axê. Di nava rewş û aloziyên heyî de tê payîn îro li Sine merasîma çileya Mihemed Şerîet ku di xwepêşandana li Sinayê de jiyana xwe ji dest dabû were lidarxistin. Li Îlamê girava malbatên xizmên wan hatine binçavkirin ya li ber derê dadgeha bajêr dewam dike. Piştî banga çalakvanên siyasî ya ji bo girav û nerazîbûnên giştî li Urmiye, Mahabad û Bokanê li nava bajêr hêz hatin belavkirin. Çalakiyên li ser asta Îranê jî dewam dikin. Greva şofêrên barhilgir hîn jî dewam dike. Li Tewrêz karmendên nexweşxaneya Sîna ya bajêr ketin grevê û di nava hola nexweşxaneyê de çalakiyek li dar xistin. Li Kerec beşeke ji xwendekarên jin çalakiyek li dar xistin û dijî desthilata Îranê dirûşme gotin. Bi heman awayî li Bender Ebas jî xwendekarên jin bi çalakiyên cuda li hember desthilata Îranê nerazîbûnên xwe anîn ziman. Li bajarê Şîraz şofêrên barhilgir greva xwe dewam dikin. Li bajarê Sarî xwendekarên zanîngehê jî grev ragihandin û neçûn xwendinê. Xwepêşandan û nerazîbûna gelên Îranê ya li dijî dewleta Îranê dewam dike. Îro ji bo sê rojan greva giştî ya dihate payîn bê ragihandin dest pê kir. Li kêleka vê wê xwepêşandanên berfireh werin lidarxistin. Tevî nerazîbûnan jî Yekîtiya Ewropayê cezayên îthalata petrola xam a ji bo Rûsyayê bi riya deryayê tê şandin xiste meriyetê. Ev jî tê wateya ku Rûsya rojane 210 milyon dolar êdî qezencê wê ji dest bide. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky jî ev yek weke gaveke netêrker dibîne û dibêje ev yek wê bandoreke zêde li rêveberiya Moskoyê neke. Biryara rawestandina îtîhalata nefta xam û berhemên petrolê yên ji Rûsyayê ku serokên welatên Yekîtiya Ewropayê di meha Hezêranê de li ser li hev kiribûn wê ji îro pê ve derbasdar be. Nefta ku biriya deryayê tê îtîhalkirin ji siyan duyê petrola Rûsyayê dişîne derve pêk tê. Li gorî agahiyên ku rayedarên Yekîtiya Ewropayê dane, bi ambargoyê re Wê rê li ber Îtîhalata Yekîtiya Ewropayê bi qasî sê milyon varîl petrol xam bê girtin. Ji bo Rûsya ev tê wateya rojane 210 milyon dolar qezencê ji dest bide. Sedemê sereke yê cezayê jî êrîşa Rûsya ya li dijî Okrayna daye destpêkirin tê nîşandan. Li gorî rêziknameya Yekîtiya Ewropayê wê tenê di rewşên pir neçarî de petrolê ji Rûsya bikirin. Almanya ku bi riya boriyan petrolê ji Rûsya îtîhal dike, tê çavrêkirin ku heta dawiya salê îtîhalata petrolê ya ji Rûsyayê bi temamî rawestîne. Heta dawiya sala 2022 yan Almanya wê ji efûya ku ji bo welatên ji ber cihê xwe yê erdnîgarî pirgirêdayî nefta Rûsyayê ne û nikarin bi lez kêmasiya enerjiyê biguherînin sûd werbigire. Macarîstan, Çekya û Slovakya dixwazin bê sînor ji îstîfayê sûd werbigirin. Bulcirîstana ku parzûngeha wê tenê ji bo hilberîna nefta xam a Rûsya hatine çêkirin, wê heta dawiya sala 2024 an bikare nefta xam û hilberên neftê biriya deryayê ji Rûsya bikire. Yekîtiya Ewropayê wê ji pêncê Sibatê ve anîna berhemên petrolê yên ji Rûsyayê bi dawî bike. І Харківщина зміцнюємо наші сили, південь, продовжуємо мінусувати можливості окупантів. Кордон укріплюємо увесь периметр. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy jî biriya vîdeoyekê li ser mijarê axivî. Zelenskiy diyar kir ku ev ceza wê nekare bandoreke zêde li ser Rûsya bike. Her wiha wê ji bo petrola xam ya ji Rûsyayê tê kirin, nirxê wê neyê zêdekirin. Ji bo her varêleke petrolê wê 60 dolar were dayin. Welatên geheft jî dibêjin ev yek di çarçoveya Rûsya nekare biriya petrolê qezencê bi dest bixe pêk hatiye. Osten der Ukraine hat Russland gegen diese Grundprinzipien verstoßen. Die Lage heute ist damit eine grundlegend andere. Berdevkê Kremlînê Dmitri Peskov diyar kir ku Moskow ji vê gavê re amade ye û wê petrola xwe bi vê buhayê nefiroşe. Ji bo çek werin firotin divê destpêkê şerek hebe çi qasî xwîn tê rijandin hinek hene li ser vê xwînê ew qasî qezenc dikin. Enstîtuya Lêkolîna Aştî ya Stockholmê SIPRI ragihand ku rapora xwe ya têkildarî rewşa şer û kirîna qezenca ji çekên şer jî eşkere kir. SIPRI ragihand ku 100 şirketên çekan yên herî mezin firotina xwe ya çekan di asta 1.9% de zêde kirine. 2021 de bi buhaya 109 milyar dolarî çek firotine. Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Stockholmê ya sala 1996 an de hatî damezrandin, heta niha lêkolîn, rapor, analîzan di warên weke şer, çekdanîn, kontrolkirina çekan û bê çekkirinê de raporan amade dike. Rejîma faşîst ya AKP'ê tevî hemû dek û dolaban nikare krîza li nava welat veşêre, saziya statîstîkan ya Tirkiyeyê TÜİK'ê ku ji ber têkiliya xwe ya bi desthilatdariyê re bûye cihê nîqaşê, diyar kir ku enflasyona li welat gihiştiye 84.9 lê ENAK jê ragihand ku enflasyona salane 170% ye. TÜİK ku gumana jê tê kirin hejmar û daneyên rastî vedişêre, bihayê serfkirina a meha mijdarê eşkere kir. Li gorî TÜİKê enflasyona meha mijdarê gihiştiye 84.9. Koma lêkolînê ya enflasyonê ENA Grupê jî heman rojê daxuyaniyek da û diyar kir ku enflasyona salane 170% ye. Têkildarî enflasyona salane di meha Cotmehê de TÜİKê ragihand ku 85.51% e, ENAG'ê jî diyar kiribû ku 185% e. Bi sîstema nû ya rejîma AKP'a ku her tişt xistiye bin kontrola Erdogan de li welat asta hejariyê jî gihiştiye ya herî xerab. Li gorî polîtîkayên aborî yên li welat têne meşandin, dewlemend li ser hesabê hejaran hîn dewlemendtir dibin. Li Rûsyayê mirina bi hezaran fokan bandoreke zêde ya hestiyariyê çêkir li peravên Derya Hazarê ya li başûrê Rûsyayê dikeve nêzî 2500 fokên mirî hatin dîtin. Ev dîmen ji peravên Derya Hazarê ne. Mirina bi hezaran fokan di warê hestiyarî de bandoreke mezin li civaka welat kiriye. Berpirsên herêmê ragihandin ku roja şemê cara yekem 700 fokên mirî hatine dîtin. Piştre Wezareta Rûsî ya Çavkaniyên Xwezayî û Jîngehê got, Ev hejmar nêzîkî 2500 ye. Rayedarên daxistinê diyar kirin ku ew nizanin çima mirina komî çêbûne, lê bi îhtîmaleke mezin ji ber sedemên xwezayî ye. Daneyên li ser deryaya Hazarê dibe ku di çavkaniyên cuda de cuda bibin. Li gorî daneyên saziya masîgiriyê li deryaya Hazarê 270 heta 300 000 fok hene. Navenda Parastina Jîngehê ya Hazarê jî îdia dike ku ev jimar 70,000 e. Fokên deryaya Hazarê di lîsteya sor a Yekîtiya Cîhanî ya Parastina Xweza û Çavkaniyên Xwezayî de cih digirin. Serokê Navenda Parastina Jîngehê ya Hazarê Zaur Gapîzov diyar kir ku bi îhtîmaleke mezin ev fok çend hefte berê mirine. Gapîzov ragihand ku tu nîşanên kuştin an girtin di torên masîgiriyê de tune. Daîreya Masîvaniya Federal û dozgeran li ser peravê lêkolîn kirin û ji bo laboratuarê nimûne berhev kirin. Di lêkolînên destpêkê de tî nîşaneyên ku ev fok bi jehrê mirine derneket. Belê li Qeterê Kupaya Cîhanê ya 2022 an tê leyistin bi derbasbûna demê re xeyalên gelek tîman di nav de têk çûnê de ne. Piştî Fransa û Îngilîstanê derbasî çeyreka fînalê bûn îro wê du tîmên din jî diyar bibin. Îro di Kupaya Cîhanî de du tîmên din ên ku derbasî Fînala çaryekê bibin wê bêne diyarkirin. Maçên dawiyên qonaxa şazdeyan îro û sibe wê bêne leyistin. Di van kêliyan de Japonya û Xirwatiya li pêşberî hev dileyizin. Piştre Brazîlya û Koreya Başûr wê saet di 22 de bêne hemberî hev. Di maça çaryeka fînalê ya ku ji van her du pêşbirkên serketî bibe wê nehî kanûnê saet di Hejdeyan de wê werin pêşberî hev û bileyzin. Tîmên din ê ku derketine çaryeka fînalê heta niha Arjantîn, Holanda, Fransa û Îngilîstan bûn. Di fînala çaryekê de Arjantîn û Holanda wê di nehê kanûnê de saet di 22 an, Fransa û Îngilîstan jî wê dehê kanûnê saet di 22 an de li pêşberî hev bileyzin. Tîmên herî dawî yên ku bibin çaryeka fînalê wê bi maçên Fas, Spanya û Portugal Swîsreyê jî ku sibe bên leyistin diyar bibe. Serketiyên van her du pêşbirkan jî wê di fînala çaryekê ya dehê kanûnê saet di heştêan de werin pêşberî hev. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.